Niha jî bera xwe dima cem birêz Umer Koçerî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de kom bêhtir ronahiyê bixine ser rewşa vegera derbiderên Efrînê de. Mamosta Umer tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Spas Dinar. Raperîna vegera derbiderên Efrînê bo ser zêdên xwe tevî ku ev hemû astengî pêşiya hem di kempên Şehbayê de hem di nava Efrînê de jî. Yanî dema ku xelk dikê vê baweriyê ku êdî ew jiyana kampên di bin destê pêdê de qebûl nake. Belê. Her bi her şêweyek bê, her çarenivîsek pêşayî bê berê xwe dide ser xaka xwe. Di vir de ew xelkê Efrînê der bi der gihiştiye çi baweriyekê ku êdî kamp ji wan re nebe. Belê. Heqîqet kak Zinar yanî xelkê Efrînî kesên Kurdistanî ne. Ji xaka xwe gelekî hez dikin. Xaka xwe gelekî dilxweş in yanî. Tu cara Kurda xaka xwe bernedaye heqîqet yanî. Li vê awayî yanî em dikarin bêjim wilo yanî bi zelalî dikarim bêjim yanî mayîna xelkê me yî li Efrînê di wan kampên Şehba de te behsê kirî yanî Dikarî bijî teqrîben weke muteqila da bûn yanî nikarîbûn derkevin, nikarîbûn herin, nikarîbûn bên. Heta mistewa mistewa yanî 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 PYD ew kiribûn wir da ji bo xizmeta PKK bikin û raperîna rabin û muzahara rabin û û wêneyên Apo bilind bikin û dawa rizgarkirina Apo bikin ji Îmrlê yanî ew bû karê wa bi rastî yanî. Feniha îsal mesela niha vê ku vê va çaxa mesela evê derdikevin xasan ji wê dê yanî gelek astengî hene heta derdikevin ne hesanî derdikevin ji wan kampan yanî gihan yanî bi hemî jiyanekî mezlûlî kar yanî dijîn heta gihane wê asta ha ev ji 2018 heta niha yanî gelekî ezab xwarine heta niha yanî derdikevin yanî bes di tişta gelekî pêwîst ino Divê em hemî weke rewşenbîr, wek siyasetmedar, weke partîzan em hemî em evê evê raperîna wek te kerem kirî raperîna xelkê Efrînê û vegerê divê em pîroz bikin, divê em teşcî bikin. Taban Zinhar giyan ne teşcîekî wisa atifî û meşairî wilo germ û em û ew bikin yanî divê bi fiil weke hat rapora we de jî min wilo guh dayê mustelzematê yanî jiyanê hebin Efrînê de. Vir de mamosta Emer. Belê. Çi îtîlaf û çi enekes e? Çi jê tê xwestin dema niha de ji bo wî derbideran bike û ku divegere? Yanî bêguman, bêguman yanî ev kesî niha het niha em karin em enû enû adresekî bidine bidine vê vegera he, em enwanekî bidine vê vegera he, ev vegerekî bi tolî ye, tiştekî herî bilind e, tiştekî yanî pêlewanî ye vedigerin, hemî zirofê xwe yî nexweş vedigerin. Ev hemî jî divê em wilo qedr û qîmet û çavekî berfireh û û çavekî bilind e em temaşa kin. Bes ev ji rûyê manewî ve. Ji rûyê serhedê divê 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 meselen ana yanî îtîlaf jî bi îtîbar ew yanî îtîlaf dikarî bi erkê xwe bilezê. Meclisa Kurdî jî dikarî bi erkê xwe bilezê yanî bihez erdî vekin, erdîkî mulaem vekin ev kesê her vegerin û kesê yê bixwaze vegerin jî yanî yê her wê derê poşman nebin yanî. Yanî jiyanek ji we re bê bê peydakirin, jiyanek mustazematê heyatê, ava, kehrebeya, xwarine, mustazematê evê wilo rojane ne divê bên pêkanîn rastî heta bikaribin vegerin. Ji ber wextê ew kesê niha vegeriyayîn zinar, vegeriyayîn welatê yanî gundê xwe, gundewarê xwe û Efrînê û bajarê bajar û gundewarên Efrînê yanî jiyanekî baş bieyşin û here vegerin malê xwe de bê astengî û bê mişkile û bê problem heqîqet yanî Di vê awayî de, di vê zawiyê de yanî pêwîst e ne bes îtîlaf û meclisî jî têkevin ser xetê, pêwîst e yanî yanî komegehekê wek ser mistewan navdewletî têkeve ser mistewayê nû xeyî û heçiya bi kas bixwaze vegere bila vegere. Heçiya bixwaze vegere ji ehlê Efrînê teban bila vegerin û bi hîmayetekî diwelî zinar giyan. Vê awayî teban wa wa agadar bin wa mesela aborî wed'e wa nexweş e yanî. Niha di vir de xelkê Efrînê derbiderê bi vegera xwe Çi core pîlanekê têk didin ev yek. Ya duê jî çi core pîlaneke PYD ku dixwe serwa bi cî bike têk didin. Belê niha vegera em karin bêjin vegera xelkê Efrînê taban ez disa da ez bêjin nekim yanî pêwîst e yanî wilo muwazî jî çêbe yanî xelkê Efrînê niha vedigerin divê em wilo bibihîzin xelkê Serêkanî jî vedigerin welatê xwe bajarê xwe mala xwe. Divê em za em bihîzin xelkê Girê Spî jî vedigerin. Divê wilo hemî bi hev re girêdayî bi rastî. Yanî wilo heta niha ev raperabîn raperîna gelerî şe'bî ye. Divê wilo vica hebekî ji niha pê de têkevê warin. Yani wiro yani bêtir wiro yani siyasî de weke me gotî yani meclisa Kurdî li vê meseleha zû gelkî agadar bê û gelkî li pê li pê vê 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 projeha bê heta herî serî. Fe yani extê em bêjin ser mesela yani yani em karin bêjin vegera xelkê Efrînê zinar li malê xwe yani projeya menzûma PKK bi şêweya giştî hilweşînê. Îro yanî pkk û menzûma pkk û PYD hemî niha hemî ragihandinê wa dijî vegera xelkê Efrînê ne. Divê em vê meselê xweşik bizanin lo çima? Çima çima menzûma pkk naxwaze xelkê Efrînê vegerin yanî? Yanî xeyr dibêjin çi? Dibêjin wela ino yanî heta niha dagegeh re û muhtela ji qîbelê Tirka wan. Tî boxtê niha yanî vedigerin yanî ev yanî xwetê ev xelkê Efrînê û xelkê Serêkaniyê û xelkê Girê Spî û evê niha Vegerin welatê xwe, vegerin malê xwe, yanî ew bunya demografî zinar tê şikandin yanî niha Kurd vedigerin malê xwe, Kurd vedigerin ser ser warê xwe, ser ser mezelê xwe, ser dar û mistanê xwe. Çima em ê nehil vegerin? Çima em ê wilo astengî war çêkin? Çima em ê em ê ragihandinê xwe de taban KPYD û mezlûma PKK wa yanî dibêjin çi kesê vegerin weke em wila neyar e, ke ew dijmin e. Mesele ne wa ye mesele. Ne vê awayê tê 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 awakirin yanî. Gelek spas ji bo birêz Omer Koçerî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu min re bûyî. Gelek spas.